Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we. Temaşevanên me vê carê me berê xwe daye bajarê Amûdê. Mijara me ya sereke jî daketin û bilindbûna nirxê dolarê Amerîkî dê çi zirarê li hem li bazara bajarê Amûdê hem bajara herêmê jî her wekî din jî barê welatiyan çawa giran dike. Vê derbê me berê xwe daye bajarê Amûdê em ê li giliyên wan, li gazinên wan û çi zirarê digihîne wan daketin û bilindbûna nirxê dolar di hêviya me bin. Merhaba ji te re. Gegir bi xêr û ehl û sehlen birazê min bi hatina we her sê jî xwe te re bistrîne. Spas sax bî spas dikim. Em dest pê kin te nas bikin. Ez Hecî Behcetê Şêx Dawid bavê Doktor Kremî re. Ser çava. Îro di nava bernamecê xwe de em balê dikişînin ser daketin û bilindbûna sera dolar, nirxê dolar. Gelo em dixwazin destpêkê nas bikin ev ev yek çi tehdê li we dike? Birazê me bi îtîbar we hatî sual dike em ê cewabê bidin. Em vê mintiqa Cezîrê ameten û hevalan re mintiqa ku heval tê de ne em ne misteqir in. Çawa ne misteqir in no em irtîbata me bi erdê me re, welatê me re, bi miletê me re û daimen esarê me xwarinê buhayê şe'b taderê tê û irtîbata van buhabûna xirada jî bi dolar e. Dolar vê de ne misteqir wa li Heleb û Şamê se'rek û li vir se'rek e. Û çawa ku ev kêm dibe ew buha dibe tadel milet tê. Milet feqîr e. Feqîr bi zor îdara xwe dike. Wîsa jî mûsim tund e ji xwe gelek tade Sêr bê miletê me dieyşe vê mintiqê ser van me'ûnetê xortê me ji derve dişîn ji wan ehlê xwe re. Ne û me'ûnet bi nîvê beredê me ê pars bikira kes tune ku misade bal bikire. Îca tedel me dike ke eqmeşê heger xwarin bê heger çi bê cemîa nehiyê heyatê tedel miletê tedel mintiqa me tê. Baş e heger dolar wilo ma yanî eger misteqir nebû dest pê kem dixwazim wê nas bikim eger istiqrar nebû wilo dirêj kir wê wê çi wedekî çawa bi xwe bîn rewşek çawa. Nehwil eswe herb herb pêsî bi û ê me min dolar berî çenda kirî bi 1400 heta 1500 ahne bûyî 1070 û 1060 1500 her saetek serek jêrî ev ya tade li tucara jî tê û tade li milet tê bes ê pir li milet tê. Ana îro min qutî kubaçîno kirî berî çar roja min kirî 24 hezar ana min kirî bi 18 hezar. Nefsa nû û nefsa cins li hevdû istiqrar be. Tade li milet tê. Milet tade gelek wan dê. Kes çi muraqebe bike sera dolar bithebitîne û ne kes nikar bithebitîne. Ne ê me ne tabî me tabî ji me xurtir birê me. Miletê me teban e, miletê me feqîr e, mezlûm pir e. Gelek aîle hene misrofa mala wan tune. Gelek meriv li çav kir rehmê min û dibêjin me'ûne ji derve tê, me'ûne nakê me. Em li nûm cemaeta me vê de hikûmeta me nuh tişkî misaadê me re nake. Baş. Heger dolar istiqrar bû wê rewş jî baş bibe. Nav bazarê du welatî jî. Çi qasî dolar istiqrar bibe ji misliha milet re û ji misliha muwatin re ye. Em milet em feqîr in, derwîş in, em îdare dikin. Erê me dibînin tu dibînî ez dikana me ê tu berxê wî yên. Tu dizanî çi bi serê xwe diye pez hat îsal. Ê mîha ku heqê 6 milyon bû an tê firotin bi 2 milyona. Êm tune, bi ceh tune û miletê ketî herkî ziyayî yanî. Esar çawa ne di nav nav sûkê de di nav bazarê? Esarê me girkî da ketîne ê me ke exmişê em xwarin da neketî. Xwarin fersir ji exmişê qemşê sal du sal ki skar bi kraskî biqedî em xwarin herûyî. Gerek meriv çavê rehmê binêre û meriv binêre ka çi halê miletê milet feqîrê derwîşê bi zor. Ana gelek ji xortê me qîzê me dibin mezif ew dikevin cî nadê ji mecbûrî ne ev ne riya wan welek mecbûr dikevnê. Milet feqîr e, milet taban û em dixwazin muraqebak çêbiya ku bê sera xwarinê bithebitiye. Kêlwa xiyara min li vir kirî bi sê û nîva min li vir kirî bi şeşa. Nefsa wê îca birê me muraqebe kêm e. Temwîn muraqebê nake, debta esara nake. Na, mesûlê temwîn di beled de zeîf e. Baş, saeta te gelekî xweş be. Ez kêfxweş im hatina we her sê jî. Û ez dixwazim xortê me gişê li pêş kevin Xwedê we biwefqîne. Merhaba ji te re. Ya ehla û sehla ser çava alay. Tu çawa yî? Dest sax be. Dest pê kem te nas bikin? Mihemed Hiso, Meclisa Bajar. Baş. Em dixwazin wê yeke nas bikin. Niha daketin û bilindbûna esarê dolar çi çi zirar giyandiye bi bazarê? Esarê bazarê, pêdiviyên jiyanî, mewad xîzayî. Ana mesela sera dolar derketin û daketina sera dolar evaya gelekî zehmetiyê dikişîne. Xaseten bi milet re giradê wan giştik kîjan her kîjan dikanê her kîjan mehelê dolar bi dolar dihesibîn. Tu bîn ser ke ferqiya Sûrî û dolar keman çîk tune yanî dolar dadikeve nefsa serê û bilind dibe jî nefsa serê. Reqabê tune ye. Ne ki mesela reqabê yanî dolar istiqrar tune ye. Wexta istiqrar dolar tune be wilo ye. Ev mesele heye. Yanî ana miletî wê gelek zehmet ya bikişîn. Di aliyê mewadê xîzayî de, di aliyê mehroqata de, di aliyê nan de, di aliyê hemû tiştî de. Bi şekla an wilo ye. Te'de li kijan tebeqê tê bi taybet? Tebeqa a mesûq tê, tebeqa feqîr ya gelekî tavan. Ana li cem me teqrîben du tebeqe çêbûne. Tebeqa gelkî zengîn çêbûye, tebeqa gelkî feqîr çêbûye. Ew tebeqa wisa çûye. Te wexta ki tebeqa wisa ew dikeve orta tebeqa zengîn û feqîr de ew şixul dimeşîne. Ê ana bûye du tebeqe. Tebeqa gelkî mutemelik e û tebeqa gelekî feqîr e. Ev ey tê de. Baş e. Yanî heger ev weda dirêj kir û dolar sabit nema wê wê weda ber ku derê vere û roj ber ku derê vere? Xwedê ew sera dolar yanî ille ille wê çareserî wê bibe. Yanî wilo namîne yanî. Heya kengî yanî ev teqrîba 20 û teqrîba 15 16 salê me di vê halê de ne. Di bilindbûna dolar di daketina dolar di yanî însan hew taqetek jêr heye dihemilên yan jê û pê ve. Îdarak me jî heye înşallah ew îdare jî wê çareser bike. Baş e xalo yanî heger dolar bilind dibe esarê sûkê sabit dibin. Heger dadikeve jî hîn wek xwe dimîne. Mesele ne wilo ye. Mesele ke bilind dibe dadikeve nefsa serê ye. Nefsa serê ye. Yanî ana dolar wê bi çarda pazda bû nefsa ser bû û dake deha jî nefsa serê ye. Ev heye. Xal, gerê temwînê çawa ne di nava bazarê de ji bo zebtkirina saran? Gerê temwînê temwîn digere bes a muhim di istiqrara dolar de ye. Di istiqrara perê Sûrî de ye, di dolar de ye. Yanî temwîn wê çi bike? Em derketin carkê cewlakê bi temwînê re dolar 7500 bû berî mudakê zû de ye. Em derketin 7500 bû piştî Piştî ribek saet bû 11000. Ev heyî tê yanî temîn ka çi bike? Di ber çir bigê, di ber çir negê. Istiqrar neke bi sera dolar û Sûrî de çik nabe. Û ticar jî dora xwe gelkî lîzin, gelek ticar hene. Yanî lîska wan e ana. Û bilindbûna dolar û daxistina dolar jî ew lîska ticarayî. Ev heyî tê. Saet xweş. Wê ser serê me dayî. Merhaba ji te re. Ser çava li bi ser. Tu çawa yî? Baş in sax be. Dest pê kem te nas bikin. Navê min Kawa yî ji Amûdê. Di nava vê bernameyê xwe de em balê dikişînin ser daketin û bilindbûna sera dolar di nava sûkê de. Destpêkê em dixwazin nas bikin gelo ev demek ev sera dolar dadikeve û bilind dibe, sera sûkê çawa ye? Mewad xîzaiyê, pêdiviyên sereke serê wan çawa ne ana? Xwedê mewad xîzaiyê tenê daxistine yana wekî dî tişkî dî daneketiye. Yanî ferûc buhatir bûn dibê dolarê ferûca buha bûyî. Mazot wek xwe mayî mazot elesas ser dolar e çima wek xwe mayî ez nizanim. Lê sera wê sebitî yê. Xwedê nizan me tiştekî vî dolarî jî fêm nekir yanî geh dadikeve û geh bilind dibe. Xwedê biînşiyê milet be yanî. Te'darî çawa li milet dike ev daketin û bilindbûna dolar? Ê te'dayî li milet dike yanî wexta dolar ne sabit be yanî te'de gelek li milet tê. Yanî ana. Evê em pê ra jî hîn sera xwe danexistine. Gerek wextê dolar dakeve ew jî daxin. Sera wan wek berê niza çima bê heya bisebitî. Heya belkî nesebitî ma ma wilo. Erê Xwedê. Ti dadikev nav sûkê mewada dikirre. Esar anakê çawa ne meselen muqabilî beriya çend mehan? Rina ana mewadê xîzayê tenê wek mişter got ew tenê daketin. Daketine mewadê xîzayê. Daketin el gor dolar yanî dolar pişî dadikeve. Wextê dadikeve ew jî dadikeve. Teban mehelatê cimlê ha mehelatê li sûkê yan a mehelatê hara dibê wela hîn ê me nîkevnin hîn me bi dolarê buha kirî. Ê em jî xwe re tên cihê cimlê em ji xwe re dikirin kemiya xwe em dikirin. Yanî cimlê baştir e bi nisbet ji we re. A a cimlê baştir e ji ber cimlê bi dolar e deqe bi deqe bi dolar e. Yana mehelatê wekî din hecet bi wan heye dibê bîdaeta me nîkevne me bi dolarê ê ê kevn kirî. Ê çilo îca gi buha dibin rast in pêr tilqaîyen ew buha dikin ha. Ha çima wê çaxê tu nabê wela bîdaa min nîkevne dolarê erzan bikirî bû. Erê wela. Eger wed'e wilo ma wê wê yanî rewşa dolar wilo ma dakeve û bilind bibe wê wed'ê sûkê çawa bibe bi taybet wed'ê welatiyan ê medeniyan wê çawa bibe? Î wela ma feqîra wê çawa bikin ma ne destê wan de yê dolar yanî daketin û bilind yanî îstiqrar tê çênebûyê heya ana yanî ne benga merkezî yanî sara wilo mezbût derxistiyê û li vê dekê jî nizanim nîska ticarayî meriv tişkî jê fêm nake yanî Çilo Trump hat Siûdiyê dolar rasin ser WhatsApp daket ser ser blots yanî çilo çêbû kes nizane. Îska ticara giş. Eger istiqrarek di dolar de çêbibe wed'ê sûkê jî xweş bibe. Walla înşallah yanî mero zanibe ino xelas sera filan tiştî wilo ye. Yanî diri pakêt kê dikirin her rojê pişklekî. Berê digot filan tişt wek sera pakêtê yanî pakêt sera wê. Ê ana ew jî nizanim istiqrar tune zehmet walla. Gerê temwînê çawa ne? Cewlatê temwînê di nava sûkê de debta es'ara heyî? Ê temwîn jî nema zane, temwîn jî nema zane çilo bike yanî. Yanî rojê dolar bi serekê yî. Yanî ka wê temwîn çawa bike? Yanî her roj divê raş qelema xwe û her bipirsî bê dolar bi çî û sera deynê ê wilo jî nazebite. Temwîn jî nema kar e. Saeta te gelekî xweş. Çava alif sera. Merhaba ji te re. Ser çava alif sera. Çawa ye? Wallah sağ baş e. Destpêkê em te bidin xwe bidin naskirin. Xwedê Zibêr ji bajarê Amûdê me. Amelê Amûdê me nas dikin. Tu di nav bazarê de yî ji xwe he 26 saet di nav sûkê de yî. Daketin û bilindbûna serê dolar çi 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 tadê çi zirarê li sûkê dike li serê sûkê dike? Wallah dolarê bi rastî yanî tişkî tada gelkî mezin me dike ji ber çiloyî kirîna me giş bi dolar e. Yanî em ê xirada bikirin em ê bêjin em bi du dolara dikirin. Em ê bi wê serê bifiroşin sera du dolara. Ê ku heta em xiradê xwe wek dibêjim difiroşin heta li me dibe êvar em naleheqin bikin dolar tu dibînî dolar dibe sibe bilind dibe em bi kund wê xiradê de xesirin bi îtîbarê me wek dibêje me tim urudat û tenzîlat cem me ne ji ber vî tiştê hanê em naleheqin yanî gelek cara ez xesirî bi dolara kemiyatê mezin heta ku dolar ne sabit be zehmetî tadel me tê wela. Ev tadelî çawa li xelkê dike, li welatiyan dike? Bi taybet ê ku dexlê wan mehdûd, ê ku di rojê 40 hezar 50 hezarî dişixulin. Bi xwedê tada wê li kişa heye. Bi îtîbar dolar girin heta nesebite. Ana ku bisebite bi çi serê jî bisebite ti mişkila wê tune ye. Yek zanibe ji xwe re bifiroşe, zanibe tişkî remzî bavê ser. Ana ku erzanbûn jî em tişkî besît davên ser di tirsayê de ye bi rastî jî. Yanî em dixwazin tim serê me kêm bin bes tim di tirsayê de ye ji ber nesabite. Yanî berî demakê Ez ne leheqîm perê min baş ketin ser hev bi rastî min bi firot ez teqrîben 5 milyona xesirîm ew fêda min mehekê kamil çû. Zehmetî zehmetî yani gelekî te'de me dike. Ana sabit ba yani te'da wê tune bû. Bes ne sabit gelkî dirûtê yani. Eger ev weda wilo ma, ev rewş wilo ma, dolar istiqrar nebû, sabit nebû, wê rewş ber ku derê fer, bi taybet rewşa sûkê? Bi xwedê zehmet dibî. Yanî ana tevgera sûkê bi xwe jî kêm bûyî gelekî û wek dibêje ticar bi xwe jî nefsiyatê wan şikestine û bi şiklekî am û mihelat jî bi şiklekî am jî em giştî wilo nema wilo ew xurtbûna em wilo dakevin kar û wilo bi şidet tune yanî gelekî kêm bûyî. Baş e. Baş e. Gerê temwînê çawa ne? Temwîn baş e. Hereka wê heye tê wek dibêje li nere ev. Belkî mehê carek di car tê cem e li tarîxê mintehî ma mintehî dinarin gelekî saetan xweş be. Bes gerek gelekî birekezînin ser tiştên wekî din ê esasiyat. Bi taybet mawadê xîzayî. Mawadê xîzayî be, goşt be, tişt miştê wilo yanî ev tiştana dirûriyatan. Ew çawa ne, rewşa wan çawa ye bi taybet bi daketin û bilindbûna dolar? Ê bi xwedê giş bi hev girêdayî yanî ew jî wek me ne, ew jî dixesirin. Walla dolar cana dadikeve gelek jê gelek jê dadixin. Hinek jî jê danaxin nefsa sera xwe berê difiroşin. Saet xweş. Ser çavê min. Merhaba ji te re. Alo saan ser çav. Çawa ye? Baş elhamdulillah tu sax. Dest bikim te nas bikin? Ez Ezîz Sîno me ji Amûdê me ji Çenaxçîkê me nas kir. Ser çava. Baş e. Pirsa me ew e meselen niha dolar ev fetrak ne istiqrar yanî ne musteqir dadikeve bilind dibe. Gelo nerîna te de wê ev ev daketin û bilindbûn çi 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 tehdê çi zirarê li we? Zerara wê yanî mesela ki dolar de wextê ke radibe jî te nas kir mewad wek xwe dimînin mewada radikin. Mewada buha dikin te nas kir. Ama wextê ku dolar dadikeve tu dirê cem wî tu jêr dibêjî ka meselen şekir ka mewada bidime tu dikire nefsa sihra berî ke buha dide me re yanî danaxin. Li vê dikê tade li miletê, tade gelekî li miletê. Bi rastî jî her yanî her dikanek û dikanek si'rek li halê xwe yê. Her yek li halê xwe difiroşe. Mesela yekê di derece min yekî pêncayê di derece min din bi dehayê nas kir. Bi rastî em dixwazin wek dibê şopandinek hebe, muhasebak hebe, wek wek rîqabe teftîş hebe. Mesela tes'îr biwehede. Em dixwazin biwehede te nas kir. Bi rastî gelekî tade li miletê. Ji mesela dolar ku çilo radibe ew rast in zêde dikin mewadê xwe. Mewadê xwe zêde dikin. Tu ji wan dirê cem wan tu dibêjî min evayê dolar daketî berê bî aza û te vê vê si'rê dida min. Di dibê îşê me me bi dolarê buha kirî yanî. Yanî tev ku ê kem mewadê kem xelas bû bijî ê nehatibe bi si'ra erzan jî tînin bi si'ra berê a Baş ev tenê ser mewadê xîzayê nî yan ser heme tiştî wilo ev buha bûne? Ê bi xwedê ser heme tiştî. Yanî tu dirê heşa heywana bi dolar e, mesela tu dirê xudra dikire bi dolar e, tu dirê şekir dikire, çayê dikire kiş bi dolar e. Teamle teamil kiş bi dolar e. Yanî teamil kiş bi dolar e. Bes ana milet yanî dişixulin amil dişixulin bi Sûrî dişixulin. Teade gelekî li şebê tê, teade gelekî li milet tê. Bi rastî em dixwazin wek ke rêxistin jî em wek dibêjin em ji hevalê xwe re jî dibêjin em dixwazin şopandinek hebe û karibin muhaseba van kesa bikin û biwehede si'r biwehede ku milet mirtah bibe. Em zanin bê bê wek dibê yanî mesele çawa istiqrarek çêbibe em em Damanek hebe. Ev te'de tenê yanî bêhtirî xwe li kesên ku roja dişixulin. Mesela rojê wan 50 hezar in, 40 hezar in ev bêhtirî xwe te'dê li wan dike. Taban ku yanî kedkar kedkar gelekî gelekî te'de li kedkara tê. Mesela ê dolar dolar jê wek hebe. Te nas kir. Mesela ê caw be caw be cayê xwe bikir wê wek xwe bifiroşe wek dolar bifiroşe si'ra buhayê bifiroşe. Mesela xudra wê xudra wilo bi Buha bifiroşî bi dolar dihesîn dolarê xwe dihesibîn ama kedkar tadel kedkara tenê. Baş eger ev weda dirêj kir û dolar ne misteqir ma wê weda çawa bibe? Xwedê em bi rastî em bi hêvî nin ji hevalê xwe û ji rêveberiya xwe ser em dixwazin wek istiqrarek çê bibe milet bireyihe mirtah bibe kesê ku li vir dimanin nereviyane heya ana te nas kir dibê ew ji zirûfê wan biqedirîn yanî me zehmetî û astengî gelekî zehmet me kişandî û em derneketin dewletê. Nas kir. Çima ji ber em wek dibê me dev ji welatê xwe bernedayîn û em dernakevin. Em jî însan in me li vê dekê di me jiyan kirî ser axa xwe û em dixwazin em jî wek van dewletê Ewropî wilo jiyana xweş derbas bikin. Bes heya hene yanî xwînrijandin û ezab û demê û çî yan yanî ji bo hicet ji miletê re nemînin û wela istiqrar tune û meîşet çî Derdikevin ji derve. Ez dixwazim van van wek dibê vê pirsgirêkê hel bikin û çareser bikin. Te sax be. Tamam saet xweş. Spasiya. Merheba ji te re. Merheba, ehla wesehla. Tu çawa yî? Sax be, ehla wesehla. Dest pê kem te nas bikin? Ez Dilo ji malbatê mala Wethiya me. Ji Amûdê? Ji Amûda bavê Mihemed e. Serê min. Baş e. Di nava vê bernameya xwe de em balê dikişînin ser daketin û bilindbûna serê dolar, nirxê dolar. Gelo ev di demek dîsakê dadikeve û bilind dibe ne musteqir e. Ev yek ji tehdê li sûkê dike. Ê dolar tehdê ji barî sûkê dike. Dolar ev teqrîben du meh sê mehê wî daketin û bilindbûn û daketin û teba xesar heye ez ji te dibêjim û tehde heye yanî dolar de tehde heye yanî mişkile ku bisebitiyaya alem wê zanibana yanî ser çi wê birekizin. Besî ne musteqir e û yanî rewşa xwe dimîne. Ebeden yanî aneka ev fetrak wê ev teqrîben isbu'ek wê deh e, deh û çarsid e, deh û dusid e, giya berî fetrakê 12 û dusid yanî mişkilak mezin e eva ya. Yanî ji alemê re ji milet re gelek te'dey eşter. Ev ji te'dê li sûkê dike, es'arê sûkê, mewadê xîzaî bi wekî din. Yanî ez karim ji te re bêjim çi bi daet be giş bi dolar e. Tiştek tune illa xidra. Xidra tenê ne bi dolar e. Welle çi tu çi bikire heta ev kîsaya ev kîsaya bi dolar e. Tesewur bik ev kîsa reş bi dolar e. Te xiradê xwe te îro ji sûkê kirîn. Beriya niha te kirîn tu es'arê wan wek hevdû bûn? Na, na, na. Yanî aneka ev teqrîben du ro sê ro xidra se'ra wî mumtaz e. Yanî ez aneka ez berî deh roja Şamê bûm, ez Şamê bûm cem zarokê xwe, zarokê min dixwînên li wir. Ji vir buhatir e. Ji vir buhatir e. Es'ar ji wê dike. Es'ar ji vir buhatir in. Mewadin henin. Taban mewadin henin ew kirê ser dirin, ew darîbe li ser dirin, ew belkî ji vir buhatir be. Bes mewadê xidra wala tiştê wilo vir arzantir e. Ez li sûkê bûm ez her ro dadiketim xirab. Xidra ji ber ku beledî erzan in. Beledî erê taban nih beledî daket. Beledî belêtir nebû. Giş sahilî bû. Bes aneka ev îro du ro sê ro yanî xiyar Se'rayê mumtaz e, be'can, xiyar, daet arzan e, betat. Ev ne dolar e. Bes çîroka dolar mewadê din, mewadê kahreba, mewadê xîzaî, mewadê çi be deribîne bi dolar. Îro dolar bi çi yê? Wilo deribîn û dite. Yanî sibe ew berî wê merov nizanê. Ser dolarê îro yê bişuxile bi te re. Û mubaşer perê xwe bike dolar. Yanî newêre bixamirîne perê xwe de. Yanî anaka îro firot mehelek, mehelek madê xîzayî em ê bi 5 milyona, bi 10 milyona firot. Wê here bike dolar. Ew tisebitîne berî ku bişuxile tisebitîne. Îro dolar feradan bi deh û çarsidê ne. Dire tisebitîne û dişuxile. Ser deh û çarsidî dişuxile. Yanî ilmiyen wilo yî. Heger ev rewşûla ma, ev wed'ûla ma wê wê çawa be? Ana nav daha mumtaz e yanî da anaka li gor li gor berê anaka mumtaz e yanî deh deh û çarsid deh û dusid e yanî baş e berê çêtir e ez ji te dibêjim yanî ferq dike yanî yanî zeyt giya heştê hezarî îro bi şêst hezarî birinc wilo mewadê kehreba wilo teban ê ku teqeyid bike bi dolarê anaka ha. Bi dolarê vê deqa ez te tê de. Bişuxile ser deh û 400 mumtaz e yanî. Ez dolar her dem 12 û 13 xînim xelet e. Baş e. Gerê temwînê çawa ne? Te temwîn dîtin nav sûkê? Dikeve sûkê temwîn wajibê xwe dike da dikeve sûkê ez wan dibînim yanî. Ê bes yanî adî. Saet xweş. Hela selam. Merhaba ji te re. Ser çava alif ser. Çawa yî? Baş im sax bim. Dest pê kem te rast bikin. Ez Ebdulalim, Ebdulalim Ne'man Osman. Ji bajarê Amûdê? Ji bajarê Amûdê mihamî me. Baş. Di nava vê bernameyê xwe de em balê dikişînin ser daketin û bilindbûna dolar. Yanî ev demek carekê din da dolar dadikeve û bilind dibe. Ev yek çi te'deriyê li sûkê û û li milet dike, welatiyan dike? Wela te'der li sûkê jî dike û li milet jî dike. Milet yanî dibehdile. Es'ar bilind dibe, es'ar bilind dibin û dadikeve es'ar wek xwe dimînin. Ema te'dayê ji vê te'dê bêtir çi bibe? Vaya te fêm kir te'da gelkî mezin li xelkê dike û reqaba ser es'ara tune. Ana mesela reqaba ser es'ara heba es'ar bi hedi dan dana mesela temwîn muraqebe bikira mesela ana. Dermankî me heyî min careke bi 13 dolara kirî. Min cara din bi 19 û 70 sentî kirî. Cara berî fetrakê bi 15 dolara kirî. Bi şekil her yek li gor keyfa xwe di û bi îtîbar derman jî ne mutewefir bi şeklekî pir. Felîzalik her yek ji xwe li gor li gor keyfa xwe di. Baş ew dak millet hiltîn. Ew daketin û bilindbûna dolar tadê li milet dike bi taybet alê ez dixwazim bîrim alê de dermana de te behsa dermana kir yanî derman jî bi dolar re bilind dibin. Ê wilo ye. Dolar bilind dibin. Mewadê tînin yanî alasas bi dolar tînin. Ev ê pê çê dibe tê de. Ser vî asasî ew jî muhaseba me dikin. Tim û daîm darîbe milet datînin. Yani ne tacir dixesirê û ne seydelî dixesirê û ne êktîne dixesirê. Tim û daîm xisaret ji muwatin re yî. Ê darîbê datîne ew e. Bilind bû wê de bide û daket jî wek xwe dimîne wê dîse bide. Baş e. Niha me behsa dermana kir. Em wan ser mawadê xîzaî pêdiviyên sereke yê sûkê de. Rewşa wan çawa ye? Xwedê buha yî. Ew jî buha ne. Ew jî buha ne. Dolar çi qêsî bilind bû? Esar berê dolar û esar mutenasib yanî bi hev re bilind dibûn. Bi dolar bilind dibû esar bilind dibûn. Ana esar sê dafê dolar bilind dibe. Ge hezar tê ser dolar 10,000 tê ser mawadê xîzayî. Û dadkevî jî wek xwe dimîn. Yani. Baş. Heger wolo ma û ev rewş dirêj kir. Wê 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 rewşa sûkê çawa bi rewşa me? Xwedî rewşa xelkê behdele ji xelkê re tifên kir û mero însan mecbûr bieyşê yanî wê çilo bike. Bi çi terîqê bi. Ew jî ev tiştek çê dibe û tiştek qewetê dime ev xelkê me ji derve ne. Ew ê qewetê din vir bikarin istimrarê bikin. Yana mustehîl bû. Ana gelek ji me ji birçîna mir bana. Ser vî waqeyê. Gavakê dolar misteqir bû rewşa sûkê baş bû. Ê taban me baş çêtir e ma çawa. Istiqrara dolar ev alem jî zanin bê çilo ne bîdaata xwe. Îro mesela we yek bîdaata xwe bifiroşe bi 10 dolara sibe dibe 15 dolara. Ê kun xisirî wê dima. Û pere meselen gava dadikevin wê her perê Sûrî tê bidê. Perê Sûrî dolar bilind bû dîsa ev ket xisarê. Yanî wilo jî dixesirin û taban tucar jî dixesirin. Yanî ê mewadê xîzayî wan dixesirin ew jî dixesirin gelek caran. Îca qeder imkan ew hîmayeta xwe dikin. Ê muwatin me mecbûr e çilo bivê biqedimî ji mala xwe re zarokê xwe re. Gerê temwînê çawa ne? Gerê temwînê debta esara? Bi Xwedê ez nizanim vê ya. Tu malûmatên li ser tune ne. Bes ez dibêm ger heba yanî muraqeba xweşik heba wê ne wilo ba. Ama gere nagerin ez nizanim feqîr ez nikarim min gunehê wan ê lê. Yanî bi îtîbar soq meftûh e temwîn nikare zêde tehekûmê tê bike di vî alî de. Ê bi Xwedê gelek tişta dikarin tehekûmê bikin. Çima na yanî? Çima na? Wek çi dikarin tehekûmê tê bikin? Mewadê xîzayî giş mesela ev esarê wê ne bihên kirin. Yanî ew dîrase gerek li ba wan hebe. Yanî îdareyê bi îtîbarê îdareyê gerek dîraseyê çêke ka çilo tê çiloyî çawayî vî gişî zanibe. Ma ne wilo yî. Ma ez û tu heyî nizanin. Ev şuxlê mesela iqtisadiyayê ê dumnê îdara zatî de kar dikin. Ê muxtes eno dîraset bikin xeyo ka çi bi wan re diwefê. Ji bo bera tadel tacir jî neyê. Şeklekî tadel her du terefa neyê. Daxwazê we çi ne daxwazê we? Wala daxwaza me te kir esar bisebitin şeklekî xweşik tadel muwatin neyê û dolar jî bi istiqrar bibe û hêviya me gemûlo bi emn û eman bimîn û kêf û xweşî. Saeta te xweş be. Saeta xweş te ser çava. Belê temaşevanên me da ku bêhtir em nas bikin rewşa dolar di nava bazarên herêmê de bi çi rengî ye, daketin û bilindbûna wî çi sedemên xwe hene û ev yek çi zirarê digihîne rewşa bazarê. Niha jî em yek ji mehelên serafîne ne yê ku pereyan ji dolar dikin Sûrî û ji dûrî Sûrî dikin dolar. Niha Zîwer Hacî Yûsif bi me re yê xwediyên dikana serafîne. Merheba ji te re Zîwer çawa baş? Em dixwazin wê yekê nas bikin. Ev demek careke din dolar bilind dibû û dadikeve. Gelo sedemê wê çi ne? Wala berî vê carê jî me got, me li gelek cihê tewasil îctimaî digot şebaba re nû sebeba reîsî xelk in. Xelk hicûm dikin û leella û esa ê hezar dolarî hebe bibe 2000 û ê du hezarî hebe bibe 3000 taban ê min di nerîna min de ev tişkî şaş e. Ji ber xelk giş dixesir û perê xelkê gişî kom dibe Sûrî li cem serrafa û bileks serraf jê îstîfadê dike bi wî Sûrî dişixule û li ser hesabê wî jî dişixule yanî. Êg el mutederrer ekser di mintîqeyê de te'delê tê xelk in. Em ji wan re dibêjin di şixulê xwe di beytûtî de. Ew hicûm dikin, difiroşin, te'dê dikin. Ev yek çi te'de digihîne sûkê? Yani bi taybet es'arê sûkê de mewadê xîzaî. Yani mewadê xîzaî bêhtirî xwe xelk dikirin. Ev çi te'dê digihîne wê dike? Wela berê digotin ême yani ê ê sewan ê cumlê ba ê tişkî ba digot istiqrar tine tezebzeb heye bi nehwel bilindbûn didirre dumî dolar bilind dibe û ge ana erê istiqrar tine bes em karin bêjin qîma Sûrî ji ji xemsîn het xwedê başî têra xemsîn heye eyn bilmiyê istirca'a qîma xwe kiriye û ev li ser me da çar pênc meha di vê istiqrarê de ye. Yanî zêdî deha û duwazdan neçûyî û yanî gerek ê mewadê xîzayî heta ana ez bi qêl 15 hezara dixin ne ne li deha jî dixin. Tezebzuba dolar heye bes timî tezebzub bi aliyê binî de yî ne bi aliyê jor de yî. Yanî bera ê cumlê ji xwe re nekin muberrir û tezebzuba dolar ne ji salhê şebê re. Berê yanî tezebzuba dolar bi nehwel ne aliyê binî de yî ne bi aliyê jor de yî. Baş e, di nerîna te de wê ev yek dirêj bike, daketin yanî nestiqrara wê wê dirêj bike. Erê, gerek gerek di baweriya min de gelkî jî wê bitewile. Tezebzuba dolar leno hîn ana mişkila pera heye, kişandina perê kevin, texyîra emlê. Bi rastî ev perê me yê 2000 bê qîmet in yanî bê muqabil qîma yê. Em ji bîr nekin 5000 hinek jê li Şamê tebiî ne, ne li Rûsya jî. Ev giş yanî hîn bawadirê ezma ji qewla ezemata wê hebin li pêşî pir in jî. Yanî sehba perê Sûrî, teamula wê, tedawula wê, umûrê wê. Ev giş siûbat in li pêşiya vê hikûma Sûrî bin, sewan li pêşiya hikûma îdarê jî yanî ew jî di vê di vê çikê de yî, di vê di vê mişkilê de yî yanî. Yanî di nerîna te de heger ev dirêj kir wê ti te'de li sûkê neyê? Sûk berê te'deyê lê bê. Ê min tişek tenê heye li cem me ez timî ji xelkê re dibêjim, ê ku şixulî bi dolar tune bera nefiroş dolarê xwe. Yani tu nere hinek jê ez zanim xaniyê xwe firotî wê ji xwe re xanîkî di bikire wê erdkî bikire divê bis ez muxamerakê bikim ez ê dolar firoşim wê dakeve deh 15 milyon hat xesir û dire. Yani ez ji xelkê dibêjim ê şixulê wan bi dolar tune bira nêzîkî dolar nebe. Ev ya a reîsî gok dihêle te zib zib di hundirê sûkê çê bi sûcê xelkê yî bi sûcê yani xelkî cûm dikin difiroşin sûk dadikeve. Xelk dê cûm dikin dikirin car dî wê dolarê xwe vegerîn bilind dibe. Tezebzub çê dibe. Bes biameten biamet yani amiya eşqulan ka ben bêjin gerek esarê mewadê xîzayî vegerin hedd tabiî. Leno dolar ev serê çar meha zêdî 12 hezara neçûyî. Te muberrir ji ê dikançîrtin ne got çîkê dike. Gelek spas bo te. Zor spas ya hela ser Belê temaşevanên me piştî ku em li nava bazara bajarê Amûdê geriyan me nerînên gel di derbarê daketin û bilindbûna nirxê dolar û çi zirarê digihîne hemwelatiyan hem jî Nirxên di nava bazarê de vê carê me berê xwe da Navenda Pêjiyaniyê ya li bajarê Amûdê ye. Niha jî yek ji endamên Navenda Pêjiyaniyê Ehmed Biro bi me re ye. Em ê bêhtirî xwe derbarê gerên temwînê di nava bazarê de hem jî debta nirxan em ê pê re nîqaş bikin. Merheba ji te re. Serçava. Tu çawa ne? Sax be. Baş e, ji wê yekê em dest pê bikin îro em li nava bazara bajarê Amûdê bûn me dît ku yanî daketin û bilindbûna nirxê dolar yanî nirxên zirarekê digîne nirxên bazarê. Baş e, wekî temwîn yan jî navenda pêjiyaniyê gerê we di nava dikanan de di nava bazara sûkê de çawa ye? Gerê me bi şekil yomî cewlatê me li sûkê hene û li nav dikanê hara û sûka merkezî em digerin. Dolar dadikeve bilind dibe, dikan multezim e bi dolar. Yanî ê cumlê bi daata xwe di dikanên ferq bi dolar û mehel jî iltîzamê dikin yanî esar dadikevin taban tesîra tehdîda tesîra tehdîda esara li cem e tune yê bes ser dolar yanî em carên esarê xwe ku difiroşin bieliqînin. Baş. Yani niha em diketin nava bazarê jî welatî wê dibêjin dibêjin heger nirxê dolar bi 10000 bijî ser we xwe ye û dakive neh û nîva ji niha jî eynî ser e. Yani di vî alî de temwîn dikare çi bike mesela? Di vî alî de gerek gilî ji qîbelê milet hebe yanî bên şekwa biqedimînin û dîs yanî ser muxalefan û esar bûha em nikarin bixalifînin bes ser talîq esar em dixalifînin qîmeta yê 600 hezar e ser fewatîra heye mewadê mutî em dixalifînin em vî tiştî yanî karin bikin ber qanûn sûk munafesê sûk hurayî ev tişt. Baş yanî bi taybet yanî dema ku dibêjî sûq hurayê hinek mewad hene navenda pêşiyaniyê temwîn dikarin tehekimiyetê bikin mewadên xîzayî bi taybet. Di vî alî de yanî welatî dibêjin hem bazirgan hem xwediyê dikanên kêstbaziyê li gel dikin. Wek fêkî nisbayê heye fêkî û şînkayî yanî nisba bacana 35 serê sedî ye û fêkî û xudra 25 e ev ya muhedede nisba şekir serê kîloyê ji êm fereq re 500 wereqe ye yani û ferûc nisbayê heye 5 bilmiyeyî. Baş e. Hûn daxwaz ji dikana nakin ku meselen bernameyên mewadên xwe li pêş dikanên dalqînin got yanî xuya bin meselen îro meselen litra zeytê meselen bi dolarekî ye gerek yanî hûn daxwaz ji dikana nakin ku bernameyekê çêbikin li gorî wê bernameyê tev bike. Berê ev em cêrên talîqa esar yanî em ciwan bên esarê xwe ku difiroşin bielqînin mesela dolar dadikeve ê ana vê fetrê dolar gelkî dadikeve bilind dibe ew jî dibe em nikarin tehekûmê tê bikin. Bes tev wilo jî em ciwan bên deynin multezim in yanî wê îltîzamê nakin wî dixalifînin. Baş. Em ê werin ser mesela muxalefa. Muxalefatên we çawa ne? Çi çend cureyên muxalefa hene û ew muxalefet kengî di li xwediyê dikanê yan jî li bazirgan dikeve? Muxalefatê me wek me ewilî ji te re got telîq es'ar heye. Ew telîq es'ar muxalefayê çi qeysê ku danayne? Muxalefayê 60000. Derva cara ewilî inzar e. Di xîlayê deh roja es'ar tine bin dîsa em harin cewlakê dixalib 60000î. Û mewadê mutihî meselen çoyê mewadê mutihî hebe qîmeta wan wek difiroşî disecile. Û mewadê îxasî hene ê munezama wan ev jî ew jî nefsa qîmetê ye. Baş e em ji wê dest pê bikin. Meselen dema ku xwediyê dikanekê mewadekê xwe bi nirxekî buha firot wê çaxê çi çi muxalefe lê tê xistin? Ew bi xwe qanûn ser no ziyade tisar cem tine yî ser mewada bi şekil am em nikarin bixalifînin ji ber qanûn suq hur e munafese yê bes madak cem me heyî bi si'r geyr el mu'len em karin bixalifînin yanî wek berî ana me got ino em ji dikana dixwazin talîq es'ar deyn wek bi si'ra difiroşin gi me çû jê pirsî me got filan made meselen bi si'rekê si'r 5000 a û me jê re got ez bi hefta difiroşim di vir de em karin wî bixalifînin bes ne ziyade si'r bi si'r geyr el mu'len ev ya em karin wî tasarrufê bikin. Gelek spas ji bo te. Spas xweş. Belê temaşevanên me ev gera me di nava bazara bajarê Amûdê de bû ku me hem bilindbûn daketina nirxê dolar çi zirarên wê li hem bazarê hem li welatiyan dikin hem me berê xwe da navenda pêjiyanî ya bajarê Amûdê jî û wê yekê dibêjin ku wan daxwaz ji xwediyên dikanan kirine ku bernameya kiristeyên xwe hem nirxê her kiristeyekî diyar bikin da ku welatî jî bikaribin bi rehetî kiristeyên jiyanî yên rojane bikirin. Temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dorbîn. Bimînin nava xêr û xweşiyê de.